Îslam bêşte jinkê di mala xwe ve rîne xar, xwe parêze, xwe bi sitare ke. Cilkekê şer'î bila bi ber te bîtin, alema ji derve xirab e, ne me'na wê ew e Îslam ya mafê jinkê bin pê diket an azadiya wê dixwit. Haşa Îslamê çi mine bi jinkê heye heta zilmê lê biket. Ev e dînê Xwedê ye. Ev e Rebbil Alemîn e Ezze we Cel. Hindî tiştekê li erd û esmana milkê wî ye. Şinî di zilmê li afiretê ket. Dê mafê wê xwit. Belê wextê dibêjtê xwe sitare ket xaniyê xwe ve û birîne xar û hîcaba te bila li serê te bît, ew me'na wê eve ye, alema ji derve êkê şerîfê hey belo 1001 ê teyn wekî wan gurgan ewê dimenûke sihbeta wan kirî. Çavê wayê li namîsa xelkî, çavê wayê li misîbetayê, li fîtna, guneha, xirabiyê, bêexlaqiyê, pîçatiya, aha ji ber hindê Îslam bêjtê xwe biparêze. Û me'el esef şedîd ew çiyan ta raddeyekî tesîra xwe bînne di nav me de. Û berê xwe bidê. Gelek ca wextê mirov tirîn te xwar gelî bisirmana û hema bêyî atife û hêr ve wê ve û minaqişa û hizra xwe diket û bo Xwedê. Mirov ser kete mujtemi'î teykêt me û xîşkêt me û kiçêt bisirmana û libasê wan Quran kir rêş melakêt mirovî têt. Wallah ewa nûket gene ber xwe deyk û xîşkêt me bi Xwedê ne ewe ya Xwedê û pêxemberî gotî. Wallahil ezîm ne ewe. Û bila keş me jî aciz nebît gelî bisirmana. Evê ya tu malê me hemiya da hey. Û keş me jî bila lomey kesê neke.